Mir Mehmet Fırat agayeke Kurt'dan u gotun ku civin baş derbas bu lê de peşe rojê de rojên pêşiyê de ew ê ser em bêjin ku mijarên ku hatine axaftin bi firehê ew ê hinekî agayê werin dayîn lê Figen Yüksek da bi nivîskî daxuyaniyeke belav kir ji bo Çapemeniyê û gotin ku di vê civîna bi serokê Herêmê Mesûd Barzanî re li hinek ser mijarên em bêjin Rojavayê Bakurê Kurdistanê û Sûrî û li aliyê em bêjin ku li aliyê Başûrê Kurdistanê li ber çeteyên Daişê hemû ev mijar li ser van mijarana axaftin hatiye kirin û têkiliyên Kurdan yên Başûrê Kurdistanê û Bakurê ew ê çawa be divê em bêjin de hinekî daxuyanî da Figen Yüksek da pêvajoya aştiye axaftin li ser pêvajoya aştiye hate kirin ku di heman dem de Demirtaş beriya Mesûd Barzanî seredana Tirkiye biketin li hewlêr bû û peywendiya seredana Demirtaş bê seredana Mesûd Barzanî ve hebû. Aya di vê civînê de behsê pêvajoya aştiyê di Tirkiye hate kirin? Yani ser em bêjin ku civîna serok Mesûd Barzanî re yani agahiyekê zelal nehat dayîn lê belê yani helbet ku pêvajoya aşîtiya ku li Tirkiyê di doman ser vê mijarê hatiye axaftin beriya niha jî di konferansa Çapemeniyê de Mesûd Barzanî jî diyar kiribû ku ji bo pêvajoya aşîtiyê li Bakurê Kurdistanê bidome lazim e ku hemû aliyan em bêjin ku destê xwe têxin bin vê mijarê û ji bo ku alozî li Bakurê Kurdistanê bi dawî bibe. Her wiha yani ji aliyê HDP ve jî İdris Baluken jî diyar kiribû ku berînha hatina Barzanî heger ku ji bo em bêjin ku van aloziyên ku li Bakurê Kurdistanê li bajarên Bakurê Kurdistanê diqewmin ji bo ku cardin em bêjin yani ev alozî bi dawî bibe û cardin vegerin ser müzakereyên aşitiye yani hêviya em dikarin bêjin gelê aliyê Bakurê Kurdistanê di vê çarçoveyê de yani hatina Barzanî jî hinekî hêvî ji vê aliyê dike ku yani belkî ji bo iktidara AKP yani daxwaziya em bêjin aramiya bajarên Bakurê Kurdistanê û ev operasyonên ku li Bakur hîn berdewam dike werin rawestandin û car di vegerin vê müzakereyê. بله درست پاس با صفدا کمران چگانه NRT کو پاوی کراسا خو ل آمد مرا بود